Ser stranên Kurdî yên hatine dizîn û tirkîkirin berdewam dikim. Ev dibe podcasta sêyemîn. Di vî podcastê de jî hinek mînakên din bi we bidim gotarkirin û hinek agahiyan jî bi we re parve bikim. Li beriya wî dixwazim tiştek din bibêjim. Rastî dema min vê podcastê amade kir, min gelek caran serî li hesabek li ser YouTubeê da. Ev hesab jî bi navê Diziyan Tirkan e. Min linka wê jî bi we re parve kir, di podcastê din de jî di vî podcastê de jî dîsa parve dikim. Hûn dikarin li ser YouTubeê vê hesabê bişopînin û agahiyên gelek hêja bi dest bikin. Piştî vê agahiyê berdewam bikim, niha jî hinek kesan mînak bidim. Berî jî min gotibû gelek kesên stranên Kurdî kirine Tirkî wekî İbrahim Tatlıses, lê ne tenê ew bû, mînaka ewil Burhan Çaçan e niha. Qasî hatiye tespîtkirin, Burhan Çaçan herî kim 20 stranên Kurdî bi Tirkî gotiye, bêguman naverok û her tişt pelova jî kiriye. Strana Geleriya Kurdî ha Gula Zer ku ji aliyê Efoyê Esad û Cemîla Çawiş ve ji hatiye gotin û li ser Radyo Êrîvanê jî belav bûye, Burhan Çaçan vê stranê wek bi navê Rûzgar kiriye Tirkî. Strana Geleriya Sarê Rabe ku em zêdetir bi dengê dengbêjê mezin eslî xwe Ermenî Karapetê Xaço em dizanin ve gotar kiriye, ev stran bi dengê Çaçan bûye Gulê Wîyan Sabahtir. Strana me ji dengê Hozan Armanc godar kiriye ku bi navê Delalê ye, ew jî bi Tirkî bûye Dilara. Strana bi dengê Eyaz Yusuf belav bûye Aydil, bi Tirkî bûye Aydil Gülüm Yar. Strana Şivanperver a Girînek tê heval, gazî dike dibêje welat ka welat, bi Tirkî bûye Süphandanê neteyî. Dîsa strana Şivan a Serhildan Jiyanê, bi Tirkî dengê Burhan Çaçan bûye beraber hey seninle beraber. Strana Aram Tigran a Nevroze, bi Tirkî bûye Mendilim Yele. Strana Hozan Diyar Yar Melek bûye bi Tirkî Allandı yanakları. Strana ji dengê Ayşeşanê bi navê Xemxemê Torevanê, bi Tirkî bûye Ağrı Dağı'ndan uçtum, çayır çimene düştüm. Strana Geleri a bi navê Narinî, bi Tirkî bûye Gelînî. Strana Tahsin Taha Welat Şirînê, bi Tirkî bûye Aldım sazı elime û Çaçan gotiye köyüm şirindir. Lîsteya Burhan Çaçan wisa berdewam dike, lo xwedê bela xwe loye bide. Ve hûn bi xwe bûne Tirk, têra wan nake. Her tiştên Kurdan jî wisa belav jî dikin. Niha em goh bidin Narinî ku Çaçan kiriye Gelînî, Ceylan jî heman stranê bi navê Narinî heyran gotiye û beriya wan kesan tavî Celal Yarî jî vê stranê kiriye Tirkî. Em goh bidin Hozan Remzî û Narinî. Narini tıldı geçke birini tıldı geçke birini narini tıldı geçke birini tuvara geçke birini. Şirini vere derman bir kebirini Şirini vay şirini vere derman bir kebirini
narini rindiki dinle tevina memuzini narini narini li narini duvara derman bike birini Ejacı Mahsun Kırmızıgül. Evzilamca asli xwe Kurd e, rastî asli xwe inkar nake gelek cara li asli xwe xwedî jî derdikeve, lê wî jî gelek stranên Kurdî bi Tirkî strandiye. Strana Murat Hasenzade a bi navê Heval, Mahsun Kırmızıgül bi Tirkî hepimiz kardeşiz gotiye. Strana gelerî nazewcim bi Tirkî bîye evlenmem. Strana me bi dengê xweşik ê hozan şemdîn gotar kiriye. Strana lê Amedê Amedê ku koma berxwedan û gelek kesê din jî gotiye sosret bûye. Bîye qizlar ku beriya wî jî Celal Yarıcı jî heman tişt gotiye. Dîdem zara ya Hesen Zîrek wek öleyim hatiye gotin. Strana şivana hevalî bargiranim, hevalî şoreşvanim, hozanê gelê bindestim. Bûye hazalım, istedim vermediler, sen fakirsin dediler. Dîsa strana ji dengê şivan hêja de lorî lorî, bi Tirkî bîye de lorî lorî bebeğim lorî. Strana gelerî Bingöl Şewitî, bi Tirkî hatiye bizim köyün yollarında negrî negrî wisa gotiye. Strana Erdoğan Zaxoyî dadê te ez mezin kirim, bîye Bitlis'te 5 minare û hinek din lîste dirêj dibe. Niha gobidin strana Erdoğan Zaxoyî dadê te ez mezin kirime ki bi Tirkî gelek tê zanîne û tê Bitlis'te 5 minare. Xwedê em nîşanê we bidin Bitlis'te 5 minare falan jî tune ev stran jî dirhewe. Bitlis'te 5 minare beri gel oğlan beri gel yüreğim dolu yâre beri gel Dadi teet mezin kerim Dadi day kamen Kordostani ezban kerim Dadi day kamen Dadi xemir şehvan danam Dadi day kamen Tebi salaya perimer kerim Dadi day kamen Niha jî dora Emrah demek wek küçük Emrah deng dabû wê çaxê hîn zarok bû her tim di fîlmên xwe de jî digiriye falan. Niha mezin bûye û rastî zêde deng ji jê tune bila tune bêjî. Wî bêbextî jî gelek stranên Kurdî bi Tirkî gotiye ku eslê wî jî Kurd e. Herî kêm deh stranên Kurdî ji alî Emrava jî bi Tirkî hatiye gotin. Strana gelerî Hahanîno bi Tirkî bûye karanfîl deste gider, Hahananay. Strana Aram Tigran bi hesreta Erîvanê, Emrah bi Tirkî aram mezarıma gelmesin stran diye. Strana gelerî a Kurdî lorkê, Emrah jî bi Tirkî vî stranê gotiye gelek kesê din jî. Strana me ji dengê Beytocan bi dengek Şewitî guhdar kiriye ku Beytocan xwedî dengekî taybet e gorî min, agir ketiye dilê min ev strana wî, Emrah bi Tirkî gotiye hesret yar dağlara. Strana gelerî a Hey Xeydokê ku me bi dengê şivan gelek hez kiriye, Emrah bi Tirkî dibêje alama gelî. Strana Xifşê ya li dengê Mehmet Arîf Cizrawî me guhdar kiribû, bi Tirkî bûye Lehhamşe, tiştekî acêb. Çeşmede gördüm seni, lo yeman lê Lehhamşe. Strana gelerî ez berfim, lêliyar, ku ez bi xwe bi dengê hemê hecî gelek hez dikim. Emrah bi Tirkî kiriye köşe başı beklerim lêliyar. O strana geleriya Kurdî mişkê kor,
ve bi dengê Hozan Aydın gelek jî hez kir. Taybetî min gelek jî hez kir. İbrahim Tatlıses vê stranê bi navê Sen Olmayınca kir bu Tirkî. Emre jî bi navê Bal mısın arı mısın bi Tirkî destêre. Di vê naberê de stranê lê dotman ku İbrahim Tatlıses bi Tirkî ben yetim gotibû, Emre jî heman stranê wisa gotiye, ew jî bibêjim. Ka hûn dibînin çand û muzîka Kurdan wek malê xanîmet hatine dîtin û her kesî gorê xwe gotin vik û vala lê bar kiriye û kirine Tirkî. Xwedê mala wan xirab bike. Lîsteya Emre jî wisa berdewam dike gelek ew jî. Em navgo bidin Hozan Aydın û Mişkê Kor. Bal mısın arı mısın, dağların karı mısın? Sana bir çiçek versem, bilmem ki alır mısın? Bal mısın arı mısın, dağların karı mısın? Sana bir çiçek versem, bilmem ki alır mısın? Bu dağın eteğinden bal yedim peteğinden. Allah ayrı koymasın seveni sevdiğinden. Bu dağın مشکی کرمال خراکر تشتانش هل بلاکر مشکی کرمال خراکر تشتانش هل بلاکر دمال داخل آراکر ولا اسبر کارم دمال داخل آراکر ولا اسبر کارم نکارم ها نکارم بمشکی کر نکارم نکارم از نکارم بمشکی کر نکارم نرم من الچپ باش من لبیش من بلندی که خوکل که خوچندی که بهندی که نابی جسر من ولا اسبر کارم نکارم ها نکارم ها بمشکی کر نکارم من سبنك آبت بشكي مشكي قربان ذا حوشي من سبنك آبت بشكي مشكي قربان ذا حوشي ويا وكي هز بشي ولا أزبينك كارم ويا وكي هز بشي ولا أزبينك كارم نكارم هانك كارم بمشكي قرنك كارم نكارم أزن كارم بمشكي قرنك كارم نرف من الجب باش من البيش بلندك يا خوكل يا خوچندك يا وهندك انا ابي جسد من ولا اسبر كارم نكارم ها نكارم ها بمشكي كور نكارم مشكي قربان ذا سرتار خوق الكر آبت بشوار مشكي قربان ذا سرتار خوق الكر آبت بشوار سيرين بنا آني خوار ولا اسبين كار سيرين بنا آني خوار ولا اسبين كار نكارم ها نكارم بمشكي كور نكارم نكارم از نكارم بمشكي كور نكارم نرف من الجب باش من البيش بلندك يا خوكل يا خوچندك يا واه وهندك انا ابي جسر من ولا اسبر كارم نكارم ها نكارم بمشكي كور نكارم
Dema Emrah küçük bu ve demi modaya kebulü Türkiye lehemberi Emrah geçkek Kürtçi peyda kırıbun evci küçük ceylan bu. Her du zarok Kürt beri kırın tık ve stran boğandan gotun evci cehali koy gelek hoş bun jî wisa doxî hîn jî wisa doxî ceylana küçük jî gelek stranên Kurdî bi Tirkî gotiye qasiyetiye tespît kirin herî kim 15 stranê Kurdî bi Tirkî gotiye wê jî strana bi dengê Rençber Ezîz a helê min me godar kiriye bi vê navê me godar kiriye bi gotina ceylan biye halî me vay halî me esmerek ez kuştime ya miradê kinî ceylan dibêje ataşina düşmüşüm yad strana şivan perver dibêje Xwedê da bi navê Xwedê da ye ev jî ketiye devê ceylanê bi Tirkî gotiye ben anayim malava şivan jî ji bo van malxiraban çi qas çavkaniyekî mezin e hûn dibînin yani di salê nodî da falan şivan li ser kasetên xwe wisa nivisandibû gotibû ku ji destê kîtê bila van kasetan ve korsan belav bikin yani heq maf naxwazim çi dikin bila belav bikin şivan wisa gotibû lewra stranên Kurdî kasetên Kurdî qedefe bûn lê bawerim peyama şivan şaş hatibû fevkirin van bêbextan girtine û kirine Tirkî di vê navberê de stranek din ku şivan û Gulistan dibêjin welat çiqa strin dixweş e ceylana bêbext vê stran jî kiriye Bitlisîn û alar ema wisa lîsteya ceylan jî dûr û dirêj e lê em niha strana mêlî ku çarneva dibêje guhdar bikin ceylan jî gotiye dertî dertî Zor günlere kalmışım sevdasına yanmışım Nere melli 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 Çımburi kayıtan kalemi Çımburi kayıtan kalemi Nere melli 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 Çımburi kayıtan kalemi Çımburi kayıtan kalemi Melemam hussane nara Lesarındaki tadana Navana doturayena Melemam hussane nara Lesarındaki tadana Navana doturayena Melemamı çıkavaji Beytuçtu tebat keri Beytuçtu vünderi Melemamı çıkavaji Beytuçtu tebat keri Beytuçtu vünderi Nere melli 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 Çımburi kayıtan kalemi Çımburi kayıtan kalemi Nere melli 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 Çımburi kayıtan kalemi Çımburi kayıtan kalemi Niha jî dora bêbextî zet altın meşe qasê hatiye zelalkirin herî kim 20 stranên Kurdî bi Tirkî gotiye strana herî tê zanîn bawerim dağlara aşam dedim İzzet altın meşe wisa dibêje li eslê vê stranê aîlo û dilo altın meşe sabîhaya miradê kinî jî kiriye sabîhaya xwe strana gelerî nexşê Mîro bi Tirkî biye mamoş
Kervana Halepê bi Tirkî biye kara köprü narlıktır. Esmera geleriya Kurdî biye esmerin biçim biçim. Leyla aram tikran jî qetikî vî bêbextê û Tirkî gotiye Leyla Leyla. Dîsa heman tiştan yê serê Aydila Aram jî maçawa nebe. Mînak Ahlêweso ku Meryem Xan jî vî strandiye zilam gotiye Nesîne Nesîne. Karapetê Xaço gotiye Dêrasorê piçûkê ew dibêje Mardin Qapê Şenola. Rojda dibêje hey nabe altın meşevê stran jî berovajî kiriye û gotiye muşumuz dört bucaktır. Tobe muş ciyekusa jî nine. Ben bu bidin esmerê. Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için. Alem bahan düşmandır esmer sevdiğim için. Ay ay hele loy loy loy, kibar yarim esmerim loy. Hele loy loy loy, kibar yarim esmerim. Belê gelek kesan stranên Kurdî dizîne heya derfet hebûn min xwast bu ara parve bikim hûn dikarin li ser YouTubeê jî bişopînin ku min linkekî bu ara parve kiriye ev aydê hesabê bi navê Diziyan Tirkan e. Îja dixwazim hinek behsa Celal Yarî jî bikim. Qasê hatiye tespîtkirin Celal Yarî jî herî kim 10 stranên Kurdî bi Tirkî gotiye. Mînak Koçerê, Selîmo Lao, min bîstiye ya Mihemed Şêxo, Militan Sunbil Qeytan û gelekî din. Niha jî ev strana li Amedê gohtar bikirim ku koma berxwedan Hozan Şemdîn û Bülent Turan cuda cuda strandin e min laşkîverê jî behsa kiribû dîsa. Wek min gotibû Mahsûn Qirmizîgul vê stranê Tirkî gotiye Kızlar Kızlar Celal Yarîcî jî dibêje Sar Benî. Dibin Kızlar Kızlar jî navê Celal Yarîcî heye ku bi gotina rastî zilam ji bo gelek stranên Kurdîyên ki hatiye Tirkî kirî re pêşengtî kiriye wek Celal Güzelses li ber em niha li Amedê koma berxwedan godan. Gezelim çimeni yar dolan dolan, sevirem ben seni sar sar kurban olam. Bu aşkın ateşine dolan dolan, yakıyor bedenimi yar kurban olam.
Berê dixwazim vê podcastê jî bi dawî bikim. Bêguman min behsa gelek kesan jî nekiriye. Ne tenê ew kesên min behsa wan kiriye, gelekî din jî stranên Kurdî dizîne û kirine Tirkî. Ka kê bibêjim, wek mînak navê Zülfü Livanelî jî derbastibe bi strana Karlı Kayın Ormanî. Dîsa navê Neşet Ertaş tê gotin mînak strana Günül Dağı. Wekî din mesela Songül Karlî, herî kim 6-7 stranên Kurdî bi Tirkî gotiye. Her wiha Kazancı Bedî, Güler Işık, Güler Duman, Belkıs Akale û gelekî din. Lê niha dixwazim hinek behsa îro jî bikim. Wekî hûn dizanin di tîrmeha 2021 da 28 melayên Kurd hatin radestkirin ji aliyê dewleta Tirk ve ji ber ku van melayan xutbeyê bi Kurdî xwandine. Ji van melayan ne kes hatin girtin û kirin zindanê, hîn jî di zindanê de ne. Wekî van melayan hinek gelek melayê hene derheqê gelek melayan da jî doz hatine vekirin, gelek haftine zindanê jî. Yek ji wan jî Alî Boşnak bû. Alî Boşnak 2009 da li Qersê radest kirin, şûn da dozê vekirin û 7 sal û 8 meşî ceza lêberîn. Ji ber vê cezayê 2017 da avitin hepsê. Lê temenê Alî Boşnak û çayê 76 bû û gelek nexweşiyên wî jî hebûn. Dîsa jî nehat berdan û 2019 da yani 2 sal di zindanê de maşûn da li zindana Patmosê çû ser dirovaniya Xwedê rehme xwe lê ke. Çima behsa van tişta dikim? Rast e ne tenê mela, çi jin, çi zarok, çi jî xort û zilam bi hezaran Kurd niha di zindanê de ne û dibin zilma dewleta Tirk de ne. Niha mijar stranên Kurdî ê hatine tirkîkirinê. Lê van demin dawî tiştekî din sosret ketiye rojevê loma min behsa melayan kir. Zilamek bi navê Abdurrahman Önül albûmekî îlahiyan amade kiriye. Lê hatiye tespîtkirin besteyê an jî muzîka deh îlahiyên ew dibêje eydê min e, ji muzîka Kurdî hatiye dizîn. Wek mînak strana Kazû dibêje Gelî Zîlan, stranên Hozan Diyar dibêje Erdalê min û pîroz be, strana Ayşeşan dibêje Xemxemê Torevan e, strana Mikail Aslan jî dibêje Elqajiyê, strana Gelerîk û Ayfer Düstaş dibêje Dilberem Dilber, Bingor Şewîtiye, Ay Dilbera Feqî Teyran û ku Aram Tigran distirê, strana Yara min Tu Rewşenî û wekî din. Belê vî zilamê li ser muzîka van stranên Kurdî îlahî xwara çêkiriye û dibêje ez ji bo dîn ji bo ol karekî pîroz dikim. Niha jî gerek oldarên Tirk ku eslî xwe gorî min tu eleqa xwe bi Îslamê bi rastî jî tunin, ew jî ji bo an îlahiya pêşkeş kiriye lê muzîka Kurdî diziye. Law kuro dizî di İslamiyetê de tişta herî heram ew e yani. Dîsa jî dîn û îmanê wan ew e demek ki. Belê em niha vê strana godar bikin Şehrîban û Murat dibêjin û bi vê podcastê jî bi dawî bikim. Dîsa dibêjim bimînin xêr û xweşî de. Menzilde üç minare yükseliyor göklere. Söyleyin sofilere tez gelsinler menzile. Menzilde üç minare yükseliyor göklere. Söyleyin sofilere tez gelsinler menzile. Şadırvanlı mermerden camisi çinilerden. Söyleyin getirir mi sultanım seyyidlerden. Yaramın türevşeni, ah canımın türevşeni. Gel bahis bedad kenni, gel bahis bedad kenni. Çukas çuvani ezbenni. لو كوبو من بيجي لو كوبو من بيجي من تنادي جميجي من تنادي جميجي نابي من قلا بيجي مشتلي وانا بيجي مشتلي وانا بيجي
demez nari. Hela sera şivana, hela sera şivana, gel abi şevta bana, ketin nava dillana, ketin nava dillana. لو تستركا كردا كلو تستركا كردا اسكلا بجادلان اسكلا بجادلان كلو دينو دوره ام بكين كيفو سيران ام بكين كيفو سيران Yaranın türevşeni, ah yaranın türevşeni, gel bayis bedat kenni, gel bayis bedat kenni, çıkaz cuvani ezbenni.